Ev şehîdên îro şehîdên 34 fermana dadger rêzgirtin e. Şehîd rêberê têkoşînê me Sadık Meran. Yanî çawa me xwe dît em karin vê sermiyê bidin li ser serokatiyê miletê Kurd. Yanî li çend cîhanê dinya ka bigerin yanî her miletekî yanî heqê wî heye û wekî xwe bi rê ve bibe. Yanî çima serokatî miletekî bi rê ve bir, qewmekî bi rê ve bir weka tî şe'bekî cudayî di nêv de nebe. Yanî ev milet hemû wek wekî însanetî ye. Yanî van dewleta pîlan ser serokatiyê danin û serokatî dane girtin. Yanî ev tiştekî weka mafê yê miletê Kurd hate xwarin. Yanî çima nayê miletê Kurd xwe birêve bike? Çima miletê Kurd hîn bindest e? Ev serê çend sala yanî hevdîtin du sala hevdîtin bi serokatiyê re nayê nayê kirin. Yanî ji ber wê yekê jî yanî berî vê çendê bi rastî nexweşî yanî nikarin xeberekê ji serokê xwe bibihîzin, serokatiya xwe bibihîzin yanî çawa hûn karibin xwe bi rê ve bibin û ew li navbera çar dîwaran de yanî î wisa girtî yanî tiştekî gelekî zehmet e. Gelê gelê Kurd e. Yanî ew jî niha şêwazekî berfireh globalizm ku welêneratî dewletanê wateyeke rast e şexsê serokatî hat menfeetê me biçin. Pêwîst e hûn xwedî hêz nebin. Pêwîst welatanê zilhêz û kapîtalîzmê ye. Ama êdî hereket ji bi xwe hemû azadî Em jî lazim çaxê roja serokatî sey heşt me bûyî xweyî em jî li serokatî bimne xweyî. Çi barê kete ser milê me kişa serokatî be em jî xwe ji ber neanne alî. Û ne tu bêjî dewleta Tirk tenê serokatî kiriye hepsê hemî dewlet lê şirîk in û pêve rabûn hemiya destê hemiya tê de heye ne yê Tirkiyeyê tenê. Û me divê serokatî ji hepsê derînin. Ev panz ev 25 sal in serokatî hepsê de me divê vê salê serokatî ji hepsê derkevit û serokatî em bibînin werte nêv miletê Êzidî çaxê seyî heşt gelek ji miletê Êzidiyê re kir û ne ji serokatî be û şagirtiyê wî be. Keçikû got jinga Êzidî vê felitî jî yek nedifelitî heta mîsaxin em wê rojê ji bîr nakin çaxê wî ji me re ketî çî kete ser milê me em ê ji serokatiyê re kin. Ser piştî seyî heşt 2014 bi Êzidiya ve hatî barê wî bi tir giran bûye çawa Êzidî xilas kirine. Êzidiyan vî dînî bigine tune serokatî şagirtiyê xwe jê re şandin. Ev milete nebite tune ev milete ser ningê xwe bisekinit. Vêca ev 25 salîn li hepsê de vê 2014 yek ser barê wî giran bûye. Nahêlin ne mihamî herne bal ne risaleke wî ji malbata wî re ne peyvka wî werte nêve nêve hevalê wî de. Em jî em bêjin vî tiştî qebûl nakin û lazim serokatî ji heps û zîndana derkevit û bes ev 25 salîn li heps û zîndana de.